Delal Ebdilkerîm Şêxo. Rewşa te çawa ye, tenduristiya te çawa ye? Ez bawer im ji xwe te niha jî li Elmanya dijî. Belê. Spas dikim, spasiya we teva dikim. Em baş in, elhamdulillah tenduristî baş e, her tişt baş e. Lê xerîbiya weke em bêjin her penaberekî, her hemwelatîkî me hatî va de jiyana me wilo derbas dibe. Em hêvî ne hûn jî baş bin û welatê me jî baş bê, xweş bê, em jî vegerin. Hêviyên we tune ne hûn vegerin welat, bi taybet ji xwe taxa Enteriyê ji ber tu ji wê derê jî ji dayik bûyî. Bi Xwedê ma ez bawer im ev mesela penaberiyê ne bi kêfa me li ser me ferz bûye. Ez dibêjim her her penaberek wilo ye. Kes ji welatê xwe dernakeve ne jî sebebek hebe. Lê ez jî ez berî va bûyeran derketim. Hêviya me di welat de heye hêdî hêdî em weke gotî hêviyê me bi rastî bi welat ro bi ro xurtir dibin ku ku em vegerin tiştê baş çêdibin bi û gotî bi xêra va xwîna van şehîdan va pekrewana bejna xwe li ber teva tewîn û spas ji bo xebata we di hemû warî de em we dişopînin tiştin baş çêdibin ew tiştê ku niha çêbûne mixabin wî wextî de Demê em li wê derê bûn tune bûn tiştê wî. Belê mamosta min dixwest nas bikim demê pêş de wê stranê te nû wê çend hen çend heb hebin? Xwedê stran tim û daîm ez dixebitim. Te dî çêkirina strana jî belkî hûn zanin zor e. Di sê stran min hazir kirine. Belê. Hêdî hêdî ez dua de kar dikim maye meseleyê tomarê û çend stran di riya Bûyer TV de Bûyer de ez silava li Bavê Alan dikim, çend helbestê xweş dane me li ser wa jî kar dikim, bi rastî ew jî texsîr nake. Belê, serkeftinê ye ji xwe em ji te dixwazin. Û em hêvî ne wê tiştin baş dikevin. Ez dibêjim ku ne ji ê berê ne xweştir bin wê li gor wê astê bin. Înşallah serkeftinê ji bo te dixwazin. Spas mamoste serkeftin ji bo karê te yê hunerî ji bo stranên te yê bê jî ku wê bên tomarkirin pîroz be jî ji xwe ji niha de em dixwazin tiştekî jî ji te bibihîzin mamoste ji xwe gelek kes li me temaşe jî dikin gelek kes li me guhdar in hêvî dikin ji xwe ew jî bawer im wekî hêviya me ku em tiştekî ji te guhdar bikin me diyarî hemû guhdara bikin. Ser çawa nizanim tiştin we taybet dixwazin ez karim bêjim. Niza ela dibê ay lêlê û lêlê. Ser çava zî. Spas. Ay lêlê û lêlê û lêlê Te ez kuştim wake hêlê Ay lêlê û lêlê û lêlê Te ez kuştim wake hêlê Kirme melayê li ber kêlê Evîna te pê bisojim Bese te ez kuştim lê lê Bese te ez kuştim lê lê Ax evîna te pê disojim Bese te ez kuştim lê lê Bese te ez kuştim lê lê Ax ay lê lê û lê lê û lê lê Dîlê derya te me pêlê. Ay lê lê û lê lê û lê lê Dîlê derya te me pêlê Bav jî niyê ez nîzanim Ka destê xwe bidem lê lê Ka destê xwe bidem lê lê Wax ser av dibim bin av dibim Ka destê xwe bidem lê lê Ka destê xwe bidem lê lê Wax. Belê gelkî spas mamoste dengê te her hebe. Her hebî mamoste silavê me jî ji bona te. Wev derfet da me. Spas tevlîbûna te jî ji xwe bernameya me xweş û geş kir. Hêvîdar im em car caran jî dengê te bibihîzin. Silav û rêz ji bo vê tevlîbûna geş. Her bimîne di nav xweşiyê de. Spas gelek spas bo we jî bo xebata we silav û rêz bo hemû guhdarê we. Gelkî spas mamoste.